Vê derê bi xwe cihê ragihandinê jî bû. Yanî armanca êrîşê wan ya sereke çi bû? Taybet dema ku ev êrîş li wê derê pêk anîn ji xwe me digot li vê derê radyo jî li vê derê hebû. Ew radya hanê dengê rastiyê, dengê gel ji cîhanê giştî re radigihand. Zanê wek yanî dijmin naxwaze çiriyê nasnama xwe ya kurda nas bike yanî li vê derê dengê şewreşê, şewreşa ku li vê derê dest pê kirî Tem zanîn jî me û DAIŞ li vê dê. Yani li vê dê dengê ragihandina me bêhtirî xwe dan malpera û dana televîzyona û radyo jî bersiv dida ya her kesî ên û li vê dê çawa berxwedanî tê kirin û kî berxwedaniyê dike û DAIŞ çi ye. Dixwestin vî dengê bi riya çetê xwe, bi riya şexsê xwe dixwestin bikin nikarîbûn. Yani wek însankê mecbûr in tarî eskerî em derbas kin em dengê wan bigirin. Ti carî wê nikaribe dengan bigirin. Ji bedla ragihandinekê ve deh çêbûne, ji bedla malperkê ve bi seda çêbûne. Radyo jî hatiye avakirin, piştî bi salekê hat avakirin. Ji bedla deh xort tê de kar dikin, îro bi seda tê de kar dikin. Wê ti carî nikaribin dengê Kurd rabigirin û dengê şoreşê bigirin ez bawer im. Û taliya me talê jî yanî ez bang dikim ji vê cihê êş, vê cihê bûyera ku tê çêbûyî her kes, her kesê ku însan însaniyetê bifikirê û tê de kar bike kes bi şerab ser nakeve. Yanî em hemû jî vê derfeta ku çêbûyî, vê proja ku Serokatî dayê cîhanê hemûkê bi taybet ji bo Tirka dibêje. Bes e, şer bes e. Em pev re jiyan bikin, jiyaneke azad û biratî û derî aştiyê ji hemû kesî re vekin, em tê de serbilind jiyan bikin. Ya rast wê ev bê û hemû jî lazim e destek bikin. Em rojek berî rojekê em vê projeyê li ser bixin û milê xwedî derkevin.